Li serî de em wek Navenda Çand û Hunera Şingalê em bi xêrhatina we dikin û em karin çend nirxandina bikin ser her du rojnamevanên Ewropî, Elmanî û Slovakî yên bi navê Marlena û Matûş. Bi rastî jî em li dijî girtina wan in ji ber ku her kes dizane li Şingalê de hedef û armancê wan çi bûn. Yanî ji roja hatine Şingalê demek bû hatibûne Şingalê bi rastî jî yanî derên nêv civakê geriyan yanî cihên çandî gel hozana gel hunermenda gel wênesaza yanî li van derê wiha digeriyan dixwestin hedef û armancê wan jî ew bû dixwestin wek çanda Êzîdxanê çanda Şingalê xweya bikin ji Ewropa re, ji dinyayê re, ji cîhanê re. Yanî ne pirêka wisa bê jî yanî belav nabe li cîhanê. Taybet Marlena wê dixwest ew bi xwe Elman bû. Dixwest ku çanda a me bi Elmana bide naskirin. Wê bi xwe jî çend care wisa mesela em kene nîqaşê hate vê derê. Wê bi xwe Dixwest ku çanda Êzîdxanê, çanda Şingalê li Elmanya de belav bike, xelkê Elman bide naskirin. Marlena bi xwe ser vî asasî hatibû. Yanî wan bi xwe jî yanî seredana me çend cara kirin vê dirê. Me stranên gelerî yên çanda Şingalê me jê re gotin, wan jî qeyd dikirin û çend wisa galgal jî û Çarşema Nîsanê jî ha nevê dirêj xwe weka em çand ev ev rolê me ye, ev erkê me ye ku em tiştê xwe çandî em em her tim pîroz bikin. Yanî ha nevê dirê roj roja çarşema Nîsanê jî hatin serdana me kirin me yanî me çanda xwe jê re digot. Hedef û armancê wan jî ev bûn. Her du rojnamevan jî me bihîst ji aliyê dewleta Iraqê ve hatine girtin. Yenî em xwe dijî vî tiştî ne. Wextê hikûmeta Iraqê van rojnamevanê wiha bigire wata wê mana wê ew e ku hikûmeta Iraqê li dijî çanda Êzîdxanê ye ku li cîhanê û nav xelkê de belav bibe û xelk û alem nas bike. Yenî em xwe em wiha dibînin. Em dibînin mana wê ev e. Yanî em hêvîdar in ji hikûmeta Iraqê jî û em ji hikûmeta Slovakya jî û Almanya jî em daxwaz dikin ew her du însan, her du rojnamevan werin azadkirin zû û dîsa vegerin ser kar û xebatê xwe li Şingalê de da ku em karibin bi hev re em karekî bikin taybet çandî. Çanda Êzidxanê em dinyayê de belav bikin. Yanî dinya bi xwe hemû zanê. Dijmin her tim êrîş kiriye ser vê çandê. Ev çand helandiye ji çend mila ve. Em bi hev re em hêvîdar in wan azad bikin, em bi hev re karibin xizmeteka vê çandê bikin û em çanda xwe dîsa nû bikin, belav bikin li cîhanê em vê dibêjin. Wele ji xwe Dijmin her dijmin e. Çi yanî ew xwe jî xwe nazikin ka kê wiha kiriye jî yanî dixwazin dixwazin vê çandê çi ji milê olî ve milê çandî ve eskerî ve parastinê ve yanî dixwazin vê civakê ji ruhê civakbûyînê derxînin ji cewherê wê dûr bikin. Yanî ka kê jî wiha kiriye, ew xwe dixwaze yanî li dijî wê ku çanda Êzîdxanê were belavkirin. Yanî hedef û armancê wan ew bûn, ew jî hatine girtin. Yanî em bêjin ne karê wan ew bû çi hatibûn yan karekî ji bo madiyetê yan ji bo tiştekî xwe şexsî bikin ya tiştekî wisa. Yanî ew xwe ser wî esasî hatibûn ku çanda Êzîdxanê li cîhanê belav bikin, ew jî hatine girtin. Ê ev kar kirî û ev dayîne girtin ka kî hêz bû, kî alî bû, ew alî dixwaze ku çanda Êzîdxanê were helandin. Naxwaze ku dinyayê belav bibe. Em bi xwe vê dibêjin. Yanî em dibêjin ew însanê ev girtîn li dijî çanda Êzîdxanê ye. Ka vê cevekolîn bêne kirin, ka kê wiha kiriye. Kêf dayne girtin û kî li pişt hikûmeta Iraqê de bû. Yanî em dijminê xwe nas bikin, em wiha dibêjin. Em hemû jî dixwazin yanî ew xwe wek wek ma kesina ji malbata me yanî hatibûn me hesab dikirin di nav xwe de. Ji ber ku demekî dirêj bû di nav me de bûn, me bi hev re gelek kar û xebat kir. Yanî em dixwazin zû werin azadkirin, me pir bêriya wan kiriye. Berî fetreke berî wisa ev her du sihefiyê Elman û Slovakî bêne girtin. Dîtina me pêk re çêbû, me lêqa çêkirin ser aliyê siha re, ser aliyê xedemî re, ser aliyê dirasî re, medresa wan re. Wan jî aliyê tewtîqkirina tişta de bûn, erşîfkirinê ka cawa heyat dîsa berdewam bê, mustemir bê, çawa xelk vedigere ser malê xwe. Ferdo şexs jî Merlîn û Metaç herdok jî wextê îhtîfala Eydê bû serê sala Êzdiya derê Geliyê Kersê piştî xelas bûyî her do çûn bes nuqteyeke teftîşê de çima pasportê wan nepî rabûn piştî hingê erqelat ci re çêkirin hinek tuhme bi ser de kirin ev ev tiştî wê ne baş bûye ne ji mesleha me re ne ji mesleha Iraqê re ye. Şema re ne baş e. Ji ber wî wextî jî wê kêmasî bê wê çavekî tir wê di Iraqê nêrin. Ev vê terîqê jî wê ne baş bê wek me gotî sihofî bîtir nayne vê dirê wê tirs wê çêbê. Rastî jî heke sihofiyê ecanib hene vê dirê wê bîtir rastiye e gotin. Ji ber îlamê mihelî jî her yekê ser Eyneta xwe yanî ser terîqa xwe elam tişta neşr dike. Bes heger hineke dewelî hebin, international hebin, wî wextî jî ku serast wê belav kirin, heqîqet wê gotin. Ji ber tiştî vî tiştî jî em dixwazin yanî munazimatê dîtir jî hikûmeta Iraqê jî hikûmetê van her du dewleta jî hem a Elmanî jî û hem a Slovakî jî her du jî yanî van xwedan derkevin. Wisa nehêlin di hepsa de û bê lîpirsîn û ew. Heke lîpirsîn hebe gelek baş dibe û me divê bîhtir jî sehafî bêne vê dirê tewtîq bikin, dinya bizanibe çi bi serê Şingal hat yanî ji vî alî ve gelek kêm maye. Tişt hatine gotin lê hîç gelek tişt mayne bêne gotin. Tewtîqkirina van tişta wê esas bê ji me re rojê pîş zaroyê zaroyên me ê dîtir hemû jî dazanibin. Van tişta bibînin wextê kitaba vedikin zanibin çi bi serê Êzdiya hatiye çawa dîsane heyata xwe ji nû jin dîsa ava kirin ew kirin çawa cînosaydê malê wan xera kirin dîsa hatine ser û ava dikin. Ew tiştê wan jî pirs dikirin ji me yanî wek siha di vê dirê Şingal de em dişoxilin aliyê siha kenaş de sihî aliyê siha de em dişoxilin. Pirsê wan jî hemû ser çawa wê tenduristî baş bê siha wê baştir bibê. Wekû do jî ser aliyê medresa wan jî re çawa wisa telîm paş ketiye gelekê paş ketiye texelif çêbûye çawa mistewê wê zîde bikin çêtir bikin cewda a telîm cewda a siha a her tiştî jî ki aliyê belediyata ka carê çawa wê karibin demê bihesirînin ji ber ev însanê wisa ne wextê rapora Teqrîra tişta çîne van dewleta ew dewlet jî ke ser wî esasî lê nêrin. Heke mihtaciya wan bi aliyê siha hebe wê bêhtir dema wan sihê kin. Aliyê wan mihtaciya belediyê hebe wê dema wan belediyê kin. Ji ber van tişta jî yanî ev siwalê wan ser van tişta re bûn û em dixwazin yanî ev şexs bêne berdan ji ber wê fîdekê bikin ji milet re. Wala yanî ev Em bijin ew rast e sehafiyê duwelî jî kin bes di Iraqê de carna di hinek ciha de gelek kêmasî çêbin ji aliyê hiqûqul însan ve ji ber ne tenê Şingal de wisa ne Besrayê Enbar Diyala her cihî jî wisa ne heyne bes bêhtir yanî divê Şingal bihewlînin û wisa tadê êd van sehafiyê êd xerîb nekin êd elman nekin ecanib nekin hemû sehafiyê jî tên ji ber wacibekî. Ew jî tewtîqkirina, erşîfkirina tişta ye ji musteqbel re, ji rojê pîş re. Ji ber wê jî yanî icraatê hikûmetê tewil in. Bes ne ji însanê wisanê re. Însanekî tuhma tuhma berîn hat ser hebin, girtê wisa lî bikin. Bes însanekî bê tuhma ji nû wisanê hema yekî xerîbê bigirin û hewqas tuhma bavêjine ser nabe. Ez dibêjim divê serrastbûnek vî şoxlî de çêbibe. Her însanekî hiqûqê xwe heye, hurriya xwe heye. Ev destûrê Iraqê wisa bişê, destûrê dewleta hema jî wisa bişê, Munazimatê Hiqûqê Însanê ê Duwelî jî bişên, UN wisa dibîşê. Bes dîsanê jî yanî kêm in mînê em dixwazin ev tişt zîde bibe, hiqûqê însan zîde bibe, însan karibe bi dilê xwe kar bike, bi dilê xwe şixul bike û Karibe tewtîqkirina tişta rehet bibe. Ji ber hinek cih heyne rast e tewtîqkirina wan bi zehmet e icraat jê re dibên. Bes dîsanê divê misaada wan hebe di vê alî de.